Ayetê ev çi ye ba peşka an ba hoza an bes bayetê dilgivêş e dilgivêş an dilfiroş e an jî dîlrûbayetê ew zerafet ew letafet bê çi afet vayetê doteka maqûlekî an begler û axayetê ew bilûcî nêterîşî navika deqilê tulê hiç li min tert û belaye vaye porver bayetê naşikê rojî bi qurtek do ji lêvgê lasê sor naşikê rojî bi qurtek do ji lêvgê lasê sor sun bi avesta bi Qur'an û bi navê ayetê ne ji milê xerzan vetê û ne ji milê botan vetê ma gelo toriye an jî zumridê enqayetê navgelî û tûrê dilî û sîneya mînata nûr bûye razek qudsî lewra ruhaniya xwe dayetê Ez Qasîmê Xelîlî di sala heftê niha de li gundekî Kerboran bi navê Dîlan ji dayîk bûm. Bavê mala ye ji ber ku mala bû em li gelek gundan gundê derdora Kerboran geriyan weke Germavê, Kufras, Meranê zaroktiya min bêhtir li Meranê derbas bû. Piştre em çûne mala me çû cizîre em cizîrê jî qederekî man. Rastî çûna me cizîrê ji bo min wek Swêdekê lê karim ji xwe re bifejirînim. Di salên sala heştê û niha de em çûne cizîrê. Sala heştê û niha de em çûne cizîrê. Heta nêzîkî 2000 jî em li cizîrê man piştre bavê min teqewît û em cizîrê vegeriyane memleket. Em li gelek herêmê em li gelek ciha em geriyan. Bavê min xwe jî malaya min dersên xwe pêşî cem bavê xwe dîtin. Dersê Qur'anê û dersê hin kitêbên Arabî cem bavê xwe dîtin. û piştre dibistana serêtayî min gundê Germavê xwend. Dibistana navîn min li İskenderûnê li cem pisma min xwe salekê xwend ez sinif demam. Piştre em vegeriyan li cizîrê min dewam kir. Rastî tiştî ku ez vegeriyan me cizîrê xwendekariyeke ez karim serfirazî bêjim serkeftî min derbas kir li cizîrê. û piştî li cizîrê jî ji hin sebebna ji hin neçarîna di salê xwe yê dawiyê lîseyê min li Amedê li İmam Xetîb Amedê min xwendin. û di pay re jî ez çûme zanîngehê min li Antakya'ya 4 sal xwendin. û ji 2001 ve ez mamosteyê ziman û wêjeya Tirkî me. Eşq û evîndariya nivîsandina zimanê Kurdî di serî de bi bavê min dest pê kir. Niha bavê min xwe jî Kurdî helbesta dinivîsî. Evîndarekî zimanê Kurdî ye û çand û huner û edebiyat û wêjeya Kurdî ye bavê min xwe jî. Ew evîndariya min a pêşî ji bavê min derbasî min bû bi rastî. Lê herî eleqedariya min a mezin ya bi taybetî jî bi helbesta klasîk ve 2016 de ji ber nexweşiya xwe ez vê navberê de nexweşiyê Parkinsonê me. Ez ketme nav balayiyeke derûnî de ji xwe re mijûlayekê digeram piştre bala xwedayê de bi rastî eleqedariya min ser zimanê Kurdî û edebiyat û wêjeya Kurdî heye. Di vê navberê de pismamekî min alîkarî di tîvguhestina dîwana malayekî gundê me de ji min xwest. Mala Sîracî Xelîlî dîwaneke wî heye bi navê Gulcivînê. Nêzîkî salekê em ser wê dîwana wî şixulîn. Me tîvguhestina wê nakir ji bo pismamê min wê teza xwe serî çêkirbane beşa Kurdî. Di vê navberê de eşqa ku evîndariyeke bêhtir ya helbesta klasîk min re çêbû bi xêra
مجلایه دیوانه مالا سراج خلیلی اجمون بو دستپیک yani میجی اشخوا سر هلبسم زانگه مهم پروردهی دیتو ل پروردهی بتن نبس على قدری لازم دلخوازی لازمه بالا خدای ده او عشق evindari بمرجي هاي ده حق هلبسه كلاسيك ده میجی گو کاجی خواب جربین چما اجینن میسم هلبسک سر پیشیدم سر کره خوانی میسن ناوی کرم رزداره جزیر هلبسک نویسن و مجوی خود سال از نشاشم 2016 بو چند هلبس نویسنده من دما زنگه ده درکت من دما زنگه ده 2000 و سال 2000 o anda malpera ka yekamin malpera Kurdî ya wêje û hunerî mehname hebû duê de çar pênc helbesê min hatine tomarkirin hatine weşandin ya pêşî di 2000 da di kovara mehnameyê de hat weşandin û di payra min navereke dû dirêj dayê de li piştî 2016 wextê min dîsa dest helbesê kir vê carê bi evîndariyeke mastir û bi eşqeke mastir min dest pê kir ez her çiqasî helbesa azadî hin ceribandinê min hebin jî evîna helbesa klasîk û bi kêş û pîvan ji min re cihekî cuda ye bi rastî şuxa saya torên civakî ser hevalên wî rengî yên helbesa dinivîsin jî ez wara ser wa vebûm çend hevala min levgihan hevdû riyava torên civakî û me komeka xwe ya helbesên klasîk saz kir navê Kaniya Pêncavî navê wê jî mamosteyê me yê birêz Hozan Hasan Can Alî me kir helbesek bi navê bisk me nivîsan li ser wê helbesê got maşallah hûn weke kaniyeka pêncavî hûn herikîne bi rastî pişûyê jî em di hevalê me dî jî kaniyê zêde bûn em bûne heft lê me navê xwe neguhat navê me Kaniya Pêncavî me û hevalê me kaniyê bi şêwayên danberhevî û klasîkî û bi mijarên û her wiha bi zimanekî modern me helbesên klasîk nivîsan nûjen bi qasî 150 rûpelekî helbesê me lev kom bûn me niha ji bo çapê jî bi rastî me ji çend weşanxane re şana em mêzin divanê zikade belkî bi navê Güldeste berhema me warî çap kirin helbesên xwe jî bi qasî 150 rûpelekî bi navê Dur û Mercan li Sûrî li Qamişlo Yekîtiya Nivîskarên Kurdistanê Sûrî ve hate çap kirin bi rastî jî hê jî bi qasî dosê pirtûkan helbesê min ketin ser ev lê ji ber ku ez asa we ez her û her naacibînim ez dixwazim her lêguherînan wan bikim ez û lê dikim jî ez naxwazim zû zû bidime çapkirinê di demeke nêz de neyta min û çapkirina pirtûkên helbesan nîne lê qasî dosê pirtûkan bi helbesê min ketine ser ev de heger mirov ser wa bişixile belkî ne helbes diyar nabe û her wiha bi navê Lerz ez ser romanekî dişixulim tevna serê min de çîroksaziya serê min de hem bêjin nîvîjê jî min rokiriya ser kaxazê min nivîsandiye jê lê hê xilas nebûye ez hêvî dikim qasî nêzîkî salekî dî ew berhema xwe jî bi dawî bikim û bidime çapkirinê di helbesê min de bi rastî ez dixwazim bêhtir li ser mijarên civakî û siyasî û felsefî bisekim rawestim ji wan re hem bingeheke başî lazim e belkî ez ji wê bingehê dûr im jî
وهم جي جبركو از باواي كي فرمي شغلم براسي از وي بيكاريني بخارج زحف نابينم دس وقت دس الجيمة جريداي براسي جي وكما قلتي دس الجيمة جريداي جي لديسا جي عشق افينداريا زماني كردي ام ناخذن كو ام عشق افينداريا زماني كردي باوجنا عليه كي سر مزارم بچوك افينداري وهسياري جبين ديسا متخازن زماني خو بعملين بشغلين وبتشنابن ويسن بتشيز السماحات لدل خوازه هي بهتر سر مزارن هي جرين تشنابن ويسن بلكي او ويكي كجمناي سباروجي دا امي الروشة بنيرن لبراسي فوق كلك مرد ميني هر تشتاق و دل خدا چه مجارن جواکی بن چین سیاسی بن چین فلسفی بن گلک فکر و رامان مرو را چید بن لی مرو یا دل خدا نکاره دست لنگه مرو گریدای مرو نکاره ببیجی براسی یکی روشنبیر اگر از تا ادعایم نه روشنبیری جنی لی اگر یکی ادعای که وی روشنبیری هبیجی دوی جسارت و بوی رکیب سروا مزارن ده هری belki bir kez menayla itisbat am hevitken o çsen dilemedeceğim am webejin ha khazım bahsa khabata منو كان هبال خوين ين كاني كان برنامج كاني هالبسا جواربكم بطيبتي لسر وجا كلاسيك ما خواستم دستبكم بشرم ما برفره كر جبوي بعد تلفونين زيرك مع ابليكاسيون كا بناوي كاني هالبسا مساس كر حتى أنا حفتي وهش ديوان لي زيادة كرنا بهترين وانجي كلاسيكين وهناك جوانا جي هل تدبرنا هاتنا تشاف كرن ام تخازم وقت بي انتولوجيا كهلبسة جبوي هلبسة ويجا كردي از بي خبرتا خب راسي بيروز بينم قال حوالي خو مامي مكسي ووالي بدر فل جور ميه ام چند حوالك بناوي كاني هلبسة برنامج اكساس كرز اتخازم بحثاوي خبرتا خبكم دوي خبرتي ده براسي بهلبسة كلاسيك من بهتر دانا سينما پيره چه بو اره هر چقدر شوازم ما نویسنده هلبسه کلاسیک ویجی لی بهتر بوا خباتين كاني هلبسه كلاسيك را بهتر هم حال بون واخر خباتك هجا دبينم از هيوتكم دپشروجي دا هجا دولمنتر بكون خباتا خو ترينا عمري من چما هاته في استاسيوني evcuhu var saru hışkın cihesunu betoni. Sarvu majo ola dero ela khofroşa pis. Haka hema bserwanda tu bikeşi sifoni. Derd ne ku ne dona jijine sebwan silim. Evbuna 2 sal temaşa nakim li televizyoni. Vekeli rehavali min helbesu kanina. Vece çipkum müftelama mali ve telefoni. بهویتی هیدی کچار علی من داگرد که دهشه من ده هندای و اعلی فدراسیونی وینکه همه بیجه بمره نخوا جخوا از اینی مریم دبنه و زاگونی شادی ما دنا فلچن پشتا مزگفتا مرانی تقرق جدلتی وقت لجزیره سالاگونی درد و قحره تحل و جحره نراس خوهره والا جین نوک فیلمک رومانتیک نوک تابا هیورونی زاروكي من جمن قد كرن يمانا فيجيني نخش كرم عمري من قار كر بر في افياسوني دخازم دور كفم جفر هما كودر بهرم حسكي بلا بمن باريس لندن انجي لزبوني